Belê, vedigerin mijara lidarxistina civîna sêalî li ser asta wezîrên berevaniyê ji aliyê Rûsiyê, Tirkiyê û rejîma Sûriyê. Vê babetê li gel mêvana xwe xanim Emîna Birîmo, akademînasa Kurd gotobêj dikin. Xanim Emîna hevdema te baş be. Lidarxistina civînek sêalî li ser asta wezîrên berevaniyê Rûsya, Tirkiye û rejîma Sûriyê di destpêkê de çi ji rova jê re tê kirin? Kerem bik. Xanim Emîna eger tu dengê min dibihîze. Hello. Belê kerem bik. Ez pirsyara xwe dubare bikim yan Pirsiyara te tu çi şiroveyê ji Belê, ji vê ji vê civîna sêalî kerem bik. Belê. Spas ji te re û ji temaşevanên te re. Hev sêalî ji berê de kar dikin û bi hev re karekî hevbeş bikin kanibin bercewendiyê xwe her sê ku bînin werin cih. Her alîkî bercewendiyê xwe hene. Yanî bercewendiyê her sê aliyê hene. Yê Rûsye hene, yê Tirkiyê hene, yê Sûriyê hene. Belkî bi hema Tirkiyê kar dike do va civîna li hev kom ke berg no Erdogan li pêşê hilbijartinekê ye û hilbijartina jî dixwaze opozîsyonê di hundir de rê lê bigire û bixwaze bi ew bi bi rejîma Sûriyê re li hev were û kanibe ino bi va penaberna û koçberana jî wek dixwaze vegerîne vegerîne welê. Sûriye jî niha di astengîkê de ye, di krîza Sûriyê tê li ber çava ye. Hemû dixwazin krîza Sûriyê çareser bikin. Ema krîza Sûriyê krîzak siyasî ye, ne bes krîzak aborî ye. Yanî aboriya Sûriyê jî tê dişkê me re dibînê no hema di Sûriyê de hinek yanî tişt nemayî hema ne ne petrol heye ne kehrebe heye ne ne trafîk heye tişt tune ye berge ino her derê şûnde derê lêra Sûrî jî dişkê. Me dixwazê Sûriyê jî ji xwe re Kanibê hema rêkekê tê de aboriya xwe çî hinkî geş bike. Fe hema her sê tedî no Rûsya jî di warê leşkerî de şerê xwe yê bi Ukrayna re hin cara şûnda derê hin cara Ukrayna bi ser dikeve fe hew jî dixwaze. Xanim Emîna yanî ji xwe ev demek ku behsa vegera Peywendiyan di navbera rejîma Sûriyeyê de û Tirkiye bi navbênkariya Rûsya tê kirin û daxuyanî hem ji aliyê Rûsya hem jî ji aliyê Tirkiye ve derdikevin, ji aliyê berpirsyarên Tirkiye û serokên her du welatan bi xwe jî derdikevin. Yanî eger bên li ser ev civîna sêalî ya ku hat lidarxistin li Mosko, ji ber çi di vê demê de, di vê dema hestiyar de ev civîna sêalî hat lidarxistin û armanca Rûsya ji lidarxistina vê civînê bi taybetî çi ye? Dixwaz bigihê çi? Bi taybetî armanc bi vê lez lez dikin berg ino ji wan de tedî gefê Tirkiyê li ser li ser rojhilatî Ferêt hebê li ser rojavayî Ferêt gefê Tirkiyê li ser dixwazin êriş kin ser Rêveberiya Xweser divê terorîst in û di di sînorê me de ne û em ewlewiya xwe dixwazin. Tobî ne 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 were armanc ne ew e lewma armanc dixwazin hema Kurd di rojhilatî welêt de tune bin, rojhilatî Ferêt de tune bin û û her sê jî tekezî dikin û gerek e Hêzê di Emrîkî derkevin ji herêmê. Hêzê Emrîkî me dît jî va va dawiyê çawa Emêrka hêzê xwe xort kirin wek ino bingehek leşkerî di Reqê de çêkir, Dêrizorê de çêkir, gerid xwe bi bi rêveberiya xwe ser re li ser sînor yanî zêde kirin fe hewna wilo dixwazin bes dibînin ino Emêrka dîwareke li pêş wan a. Nikanin bi vê razî rêz Yani vê Amerîka razî bibe nikanibin tecawuz kin, nikanibin ino êriş kin. Fe ji ber wê lez dikin û xwestin Erdogan lez dike ji bo hilbijartinê û û rejîma Sûriyê jî lez dike ji bo krîza aborî di hundir de kanibe çareserî bike û Rûsya jî wek dewletek navbera her duya de berjewendiya xwe hene. Bi Tirkiyê re, bi Rûsyê re û her derkê re. Fe ez dibêm ino tekezî li ser ino dijî Kurdê Rojhilat, dijî Amerîka ino dixwazin ino wek wek fişarekê pê din ser. Baş, yanî berî ku em bên li ser bandora nêzîkbûnê li ser doza Kurdê li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ji xwe te behsa vê xalê kir, lê berê wê ez dixwazim bizanibim yanî ev nêzîkbûna ku eger dirust bû di navbera rejîma Sûriyê de û Tirkiyê de wê heta çi radeyekê bandorê li ser hevkêşa siyasî, li ser muadela siyasî ya Sûrî bi giştî wê bike? Yanê bixwazê nexwazê ewna dixwazin va va grûpê çekdar dixwazin ewna dibînin ino tunderew in dixwazin wana lawaz bikin. Bes wek dibînin ino Sûriyê dibînê hema çi grûp çekdar hene gî tîrorîst in ne tenê ne tenê pkk tîrorîst e û PYD tîrorîst e ema Tirkiyê dibînê bes DAIŞ û pkk hevna her du tîrorîst in û nabînê ino va va grûpê çekdar li Efrînê tedî çi dikin û li gidera tedî Çi çi tundijiyê û çi bûyera tînin serê miletê me. Fe hevna naxwazin wana bibînin ino terorîst in. Henekî nirînê xwe başqa ye. Heta ku Tirkiye naxwaze destê xwe bikişînê ji ji vê re dibêne Ceyş el Wetanî yanê Leşkerê netew ava grûpê çekdar naxwaz destê xwe jê bikişîne ji ber gê naxwazê wa kaxetê ji dest xwe çekê kaxetik hew bi wa kaxetê te dî ino fêşarê didê ser her kesî ser Amerîka û ser ser her hêzên di hundir Sûriyê de û ser Sûriyê jî. Baş em ê te behsa te behsa bandora vê nêzîkbûnê li ser Kurdan û doza Kurdî li Rojavayê Kurdistanê kir. Bi nerîna te wê bi çi rengî bandorê bike gelo? Wila yanî tedî Amerîkî naxwazin ino pêginin hev de, naxwazin ne dixwazê Tirkiye tim di hilfê NATO de dixwazê Tirkiye nêzîk wan bê û Tirkiye yanî guh bide wan neherê têkeve hilfê Rûsya û rejîmê Amerîka berge tedî ino qanûna Qeysar tedî çiqasa Çiqasa yanî eqûbet dînayî ser Sûriyê dixwaze nîzam û va ew ê paşin jî demê paşin jî tedî ji bo ew ê ji bo muxedîrata ma muxedîrata tedî dîsa jî gotin ino gereke gereke Beşar û ê dûrê va gereke ew yanî Amerîka naxwaze pêgînin hev de û heta Heta yanî Rêveberiya Xweser jî naxwaze berg ne bes bes Îlham Ehmed û Mezlûm Ebdî, Aldar Xelîl jî dawiya paşin got te ti carî em bi bi rejîmê re rûnanin û ti carî em vê re nagihînin ti netîceya. Ema dixwazin feşarekê dînin ser Rêveberiya Xweser ji bo herê Şamê û bi wan re bidê bistînê û ji bo her her tiştî teslîmekê wextê her tiştkî xwe jî Yanî wextê no leşkerê xwe jî têkevin nav leşkerê Sûrî û û tedî petrol jî pir tiştekî pêwîst e. Dibînin ino hew jî petrolê çima petrol a Sûriye û çima ê petrolê ji ji rêveberiya xweser bikirin. Yanî dibînin ino gerek destê xwe dînin ser ser petrolê jî. Ve wextê ku Rêveberiya Xweser bi wan re lihevkirinê bike, Amerîka jî namîne yanî di di Rojhilat de. Belê, zor spas ji bo Akademînasa Kurd Xanim Emîna Birîmo îro tu mêvana me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikin.